Silav ji bo we temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM. Wekî Dirbêsiyê FM me berê xwe dayî gundê Qermaniyê yê girêdayî navçeya Dirbêsiyê dikeve ser riya Dirbêsiyê Serêkaniyê. Li vir em nava zeviyê cotkarekî sekinîne. Ta ku em ji wan ragihînin nerînê cotkaran li vir çi dibêjin ji bo sala îsal. Weke hûn dizanin jî salek hişk, salek ziwa li ser cotkarên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi tevayî derbas bû. Ev yek bandor kirî li ser zeviyê wan û bandor kirî li ser cotkaran. Li kêleka vê yekê jî Rêveberiya Xweser tesîreya genim û ceh jî daxistiye. Hinek kes dibêjin baş e, hinek kes dibêjin ji ber salekî ziwa bûne wê bandorê li me bike. Ji xwe em jî me berê xwe dayî vî gundî nav gel ta ku em nerînê cotkaran taybet bi we re par vekin. Bi me re bin û li nerînê wan guhdarî bikin û temaşe bikin. Niha jî em hatin li gel apekî xwe, ji xwe ew jî cotkar e, xwediyê zeviyekî ye, erdekî ye. Li vir li gundê Qermanê ku çandiniyê dike ew jî. Em jî hatin cem wî ta ku em nerînî wî jî derbarê çandiniya îsal de him jî biryara rêveberiyê ya hatiye dayîn û haziriyê wan ji bo girtina em bêjin genim û ceh û navend jî ji xwe hazir kirine, tesîra wê jî derxistin. Derbarê vê yekê de jî niha em li cem apekî xwe sekinîne. Merhebe ji te re apo. Çawa ne? Ji xwe qewet bê ji te re. Apo em dikarin destpêkê te nas bikin. Ez navê min Hemîd, bavê Hejar. Serçav ba Ji Qermanê me. Apo niha ji xwe ev erdê te ye, em nav erdê te sekinîne. Xuyayê derase ketiyê nav de, çi niyê. Tu ji wan kesê ku îsal mehzûz bû belkî di hinek aliya de derase karîbû hinekî jê biçinê. Lê li vir li paş me ji xwe kayê heye, şelê kayê ne. Destpêkê ev erdê te çend donim e? Walla ev erdê ane viya ê min çiniyê 100 donim e. 100 donim e. Çi qas te jê hat? Te çi çandibû ji xwe? Min genim çandiyê, min çinî derase min anî. Bejiyê ji xwe ne? Bejiyê, bejiyê wan ku hûn dibînin. Way min kom li malê ve kir. Şixulê du ton, du ton û nîva jê hatiye. Ji 100 donimî du ton hat. Du ton û nîv tev gemara xwe. Tev gemarê tişta avêtiye. Avêtiye. Apo yanî erd gerek e heger ne salek zuhayî be. Meselen donim çi qasî bavêjê? Ê bejayî be, bejayî ji 20 20 tona heya 25 tona teqrîben Her donimek. Her bi gişî yanî 25 ton, 100 donim 25 ton, 20 ton, 25 ê bejayî. Ê avî be, ê avî ji 30 tonî, 35 ton heya 40 tonî davêje. Belê. Yanî heger em muqarene bikin bi çandiniya te ya îsal û sala berê çawa bû? A îsal vay wedî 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 min 200 dolim çiniyê, malê danî du tonî bin. Salê çûnî min 250 dolim genim min çinî, dora 60 tonî jê hat. Salê çûn 60 ton jê. 60 ton jê hat. Îsal îsal min 100 dolim çinî yan tê biqarînî xuta 250 dolimê salê çûn ri 5 ton, 5 ton 6 ton jê tê. Belê. Derasa wextê ket nav de karîbû her tiştî meselen biçinê yan simbil li ber man? Bi xwedê simbil ji ber man yanî derasa nikare her tiştî biçinê lê ino ji ber sivik û kin wezna wî jî tune yê û baran nehat heyak çê bibe di ber tabliya derasê re diçû yan tiştekî xweşik re netiştê yê. Wilo yê. Taw tiştek tune be mûsim tune be sala mûsim tune be wilo yê. Belê. Derase çiqas e heqdesta xwe distîne ji cotkara îsal? Bi xwedê li gor rêveberiyê daniye 6500 toreqa alesas. Serê dolimê. Serê dolimê. Ê me hinek hinek ana hineka çinîne dibê dora 5000 e yanî alesas 5. Bi xwedê min bazar nekiriye pêre. Te bazar nekiriye? Na welleh min jê re negotî ka tê bi çi biçine. Hatiye çiniyê û çûye. Niha jî em bêjin salê berê çandinî bêhtir davêt ne wilo ye? Çawa salê çûnî û sala berê û sala bertir jî çêtir bûn yanî. Baran hema dihat, payîzî dihat, di zivistanî dihat. Kemiya baranên cem xwe min giş secilandî anha cem ez ev sê sal cem min giş misecel anha. Giş misecel çiqas baran li Qermanê hatî û çiqas li salê çûn û sala berê. Agahiyên xweş derbarê çandiniyê li cem te hene abo. Salê çûn û sala berê û îsal min giş nivîsî çiqas baran hatî. Ana malê vana kemiyayê min zê jor derxistiba kemiyayê çiqas. Apo tenê te genim çandiye, te ceh jî neçandiye? Na min ceh neçandiye, min giş genim bû. Niha jî ji xwe rêveberiyê tesîre tehdîd kiriye ji bo genim jî û ji bo ceh jî. Meselen tesîra genim gotine kîlo bi 1150 wereqî. Tu ji bo vê yekê çi dibêjî? Xwedê kîlo 1150 meqbûl e yanî ne baş e ne bes intaj hebe intaj intajê ê bejî bejayî tune yê. Ji wan re derbel me diketî. Vanê ê bejayî çandin derbel wan ketî. Bes ê ê av dane ew jî ew jî miklif e. Miklif e yanî dîsê ji wan re tiştek wê bimîne. Niha meselen em bêjin apo. Heger sala bê tu bixwasti çandiniya xwe bikî niha tu heziriyê xwe bikî ji bo mûsima bê ji bo sala meselan 2022 wan hûn ê çawa bikin hûn ê çilo bikin di alî bizir de di alî tov de. Bi xwedê em ji rêveberiyê dixwazin. Lêno rêveberî ev ev genimê anha ê ê avdayî wê gişî hîlînin cem xwe. Em ji rêveberiyê dixwazin alîkariyê bi mer bikin. Çawa alîkariyê bi wan bikin? Alîkarî bike bi vanê ê ê bejayî Alîkarî musade heger heger tov belaş nadin wan bi deyn bera bidi wan. Bi deyn û bi se'rek maqûl. Ew ji xwe didin ê uqûda. Ew ê uqûda didin wan ana uqûd meselen her yekê meselen 300 dolim erdî wî yê bîra wî yê. 50 dolimî 60 dolimî didênê. 60 dolimî didênê çi didênê bi zirî wî çar ton pênc tona didênê bi eqd ew uqûda didênê. Sema dê didênê bi zir didênê bi deyn. Ê bejayî ê bejayî bi tişkî bi deyn nadin. Belê, divê hûn dixwazin daxwaziya wan bi deyn bidin. Dixwazin wan bi deyn bi û sarek maqûl jî bi. Belê, ji bo alîkariya. Ji bo alîkariya îsal, îsal alîkariyê bi xelkê re bikin. Sarek maqûl bi, munasib bi. Yanî hûn di vir de cotkar îsal hûn bi hacetî alîkariyekê nin. Gelekî. Belê. Gelekî, yanî ne ne yek tenê çî bejayî çandin hinkên hineka mesela êma na 300 dolim, belkî hinek henin 500 dolim, hinek hezar dolim li cem wan in. Belê. Ê hezar dolim tiştek jê re nehatiye, yanî giş dayî pez û çûyî. Belê. Mesrûfek giran e, nayê hemilandin, tu nikarî yan tu nikarî yek nikare biqedîne. Belê. Belê apo saet xweş be. Sax be. Qewet be ji we re. Ser çava rehmet. Temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM niha jî em li nav erdekî dinê sekinîne weke hûn dibînin. Lê weke hûn dibînin tenê axa sor e. Ji bêdela ku li vir simbil şîn bûba yan jî derase niha di nav van simbila de bane, ji xwe şûna genim e. Lê mixabin genim tê de çênebûye ji ber zuhabûna îsal wek me destpêkê got salek hişk, salek zuwa bi ser milet de hatiye. Niha jî em li gel cotkarekî dinê sekinîne ji xwe bi erdê wî ye. Destpêkê mî wî jî nas bikin û him jî nerînî wî jî bigirin li ser çandiniya îsal. Dema te xweş. Ser çava, ahla û sehla. Xêr hatin ser çava. Apo destpêkê em te nas bikin. Ez Mehmûd Ebbas im, ji gundê Qermanê me û tev di bi xêr hatine ser çava. Gelek spas ji bo we. We xwe westandî hûn hatine bixwazin muanatê êşê me, derdê me, wed'ê me hûn nas bikin. Belê, ji xwe bi erkek ser milê me dikeve. Apo yanî wek me dît jî simbilên gereka genim bane lê simbil jî çênebûye, genim jî çênebûye. Ev erdê te çend çiqas heye mesaheta wî? Kura mesahet ji holê 50 dolimî li vê derê. 50 dolimî. Me 20 kîlo genim teqrîben avêtê, beş jî bû, nehat heta daman jî nebûye. Yanî xwediyê pez jî nekiriye. Me werê dayî wan. Yanî netîca zirûfê cew baran nehatiye. Hûn dibînin wek ana hûn dibînin tev de axek sor e. Belê. Niha ev erdê te heger wek salê berê be heger baran hebana ev 50 donim gereke çiqasek genim avêtiba? Yanî hema yeka xwe çiqasî navêta me yê bigotayê bikiraya 20. 20. A, 20 û salê çûnî bêtirî bîsta hatî, 25 û heta sîhî jî jê hatî û heta sî pênca jî yeka xwe jê anî. Çiqas li ser te kelifî bi em bêjin bi terektorê, bi toviyê te xist vê erdê de îsal? Wellahî hevala delal gelek kelifî. Yanî mesela me her dolimeke ma 20 kîlo genim avêtiye ew 20 kîlo genimê me teqrîben li ser me kelifî kîlo dora 400 wereqî. Hinek jê me 500 î kirî me ji derve kiriye kîlo bi 500 wereqî ê digotin Elmanî. Aha. Piştî wê deras terektor Terektor teqrîben dolima filahetê ne kêmî 3000 e, 3500 î lê dere. Yanî adid da meselen netîca îmkaniyat yanî ne mutewefir zehmetî me nikarîbû semad jî bikiriya. Em mukafehe jî dikin derman jî em lê dixin derman jî wellahî bihayî derman jî bi xwîne ye. Ana li vê derê tu dehm ji alî dermana tune ye tu musaedet tune ye gerek vê rêveberiyê de meselen derman wan anîbaya. Wan anîba bigota em ê bidin milet. Em ê alîkariya milet bikin. Belê, dehm. Musa a dehm tune ye. Niha apo te wekî din erdê avî jî çandiye îsal? Erdê avî jî me çandiye. Çiqas e te çandiye? Wellahî li dora 200 dolimî me çandiye. 200 dolimî. Çiqas e ser te kelifî? Wellahî gelek kelifî. Gelek. Gelek gelek. Yanî me me netîca berî ana me rabûye trumpa berê derxistiye. Me kirî xetas. Me kirî kehreba. Kehreba û xeta zêdeyî 20 milyona ser me rûniştiye. Belê. Niha apo ev tesîra rêveberiya xwe ser daxistiye yan nû ji bo genim, ceh meselen kîliya genim 1150 wereqe wê bigirin. Nerîna we ji bo vê tesîrê çawa ye baş e? Bi Quran îro meqbûl e. Hêvî dikin ji vê îdara hanê, vê rêveberiya hanê li ser wed'ê cotkara bisekine. Yanî alîkariya wan bike, da'ma wan bike. Belkî li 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 gelek menatiqa 700,000 hektar nehat demankirin û erd wilo çû. Belkî 150,000 ton xelkê xist erdê vir ê din ê vê çiyê dera hanê ew jî wilo çû hevala delal. Yanî nehat nehat çinîn, nehat demankirin, tu fêde jê nebû. Te nas kir jî em dixwazin alîkarî heval bi xelkê re bikin qurûda bidin wan. Qurûda bidin wan îsal Bidin xwediyê bejî jî. Xwediyê bejî jî taban neyê neyê eqûda tenê neyê dinê û mesela min wek ana îsal tune yê. Gerek deynê wan jî biecilînin. Alîkariya wan bikin semadê bidin wan jî. Dama wan bikin mesela xeyo bîra te heye ez ê qird bidim te û divê tu bîrê bişixulînî û mutabaa wan jî bê kirin. Yanî êm ez ne pê re me ge hevalê mazotê bidin Mehmûd Ebbas bîra wî heye û bê mutabaa. Gerek li ser van Gerek li ser bisekine lîjanê wan hebe mutabaa vê bike û yanî wan min ev zîraet emûdê feqerî wek ereb dibêjin yanî derzika piştî yî. Heger di yek insanek derzika pişta wî şikest mir. Yanî zîraet li vê derê wed'ê wilo bimîne alîkariya wê nebe Quran wed'ê me zehmet e. Sibê wê nan jî tune be gelê hevala. Yanî dibê heval bi şeklekî am mutabaa wê bikin û alîkariya wê bikin û li xelkê vegerin. Xwe yo tişt pê nayê. Yanî adê da jî yanî gerek heval ji xwe re xitak misteqbelî. Yanî ji bo 4-5 salê dinê. Saet xweş bê. Ser çava. Gelek spas ji we re û şukura we dikin. Gelek spas ji we re û we hatî xwestî hûn wed'ê me nas bikin. Spas ji bo we. Ser çava re hatine. Temaşevanê me weke hûn dibînin niha deraseyek jî di nav vî erdî de ye dixebite ta ku em bêjin Vî mûsimî ji erdê rake, vî berhemî ji erdê rake. Xwediyê derasê jî me ji xwe ew sekinandiye. Em ê hinek pirsê xwe ji wî jî bikin derbarê rewşa çandiniyê ya îsal de jî. Destpêkê qewet bê ji te re. Gudê baba Çawa ne? Sax bin baş. Dikarin te nas bikin? Abê me Ehmed Remedan e. Belê birayê Ehmed ji xwe qewet bê ji te re. Wek em dibînin tu kar dike di vê germê de, tu jî li ser vî erdî yî. Rewşa zîraetê îsal çilo ye li gorî hûn dişopînin, hûn xwediyê derasa, hûn çandiniyê dikin, hûn diçinin van mûsima? Xwedê îsal em dişopînin pir zehmetî em dikişînin. Pir zehmetî zad tune baran hat ber. Belê. Destpêkê dîsa zad kine îro ro xirab jî biha bûne em pir zehmetiyê dikişînin. Zaten tebliya me li erdê ye. Yanî hûn dadixin tebliya derasê ta ku hûn karîbin simbila baş biçinin. Walla em dadixin heya erdê jî û ille jî namîne. Ber qeweta zad tune ne wek berê. Yanî ji xwe xuyayê jî simbil vale ne îsal. Tayî zirav simbil vala yê. Cîna tê çinîn û cîna nayê çinîn. Cîna nayê Cîna zehmetî ye. Belê. Yanî di nerîna we de îsal çandinî pir lawaz e, kêm e. Çandinî pir kêm e. Berê salê berê em çûn berriyê hêla Reqayê, Ebû Xeşebê, Dêrê wan em çûn pir baş bû. Wek salê çûnî pir baş hat mûsim. Bes îsal baran hat zat me têqa me zehmetî pir kişand. Belê. Ne seqî yê me jî anka seqî jî lê ne nerwerê seqî vala yî pir vala yî simbilî pir vala yî. Yanî liba simbila hemi vala ne. Liba anka vik viya çinim îro ro anaka ez lê dinerim ez bêqey 20 qut bike. 20 ez çinim nak heft. Yanî ana li gor tenha ev erda çiqas e jê çi çiniye bi derasê? Xwedê dora şê zolmî min ra kiriye bes baş erdî min viya. Ber erdî newal bû vir pir baş hatiye. Dora 50 60 çewalî jê hatiye. 60. Çê şewalcatî ye? Belê. Te dawî de dixwaze tiştekî bêje nameyek te hebe kerem bike. Na nameya me serkeftinê ji ber dixwazim sewa sax be. Belê saet xweş bê qewet wê ji te re. Xwedê bar sax. Em li gel cotkarekî dinê jî hazir in, ew jî li ser erdê xwe yê derase di nav erdê wî de ye diçine. Destpêkê em wî nas bikin, him jî nerînî wî derbarê çandiniya îsal de bigirin. Dema te xweş be. Te jî xweş be ser çavê min. Dikarin te nas bikin? Hemîd lê Hemedê Hemed ji Qirmanê. Belê ser çava birayê Hemîd. Sax be. Ji xwe va ye ev erdê te ye niha derase di nav de diçine. Te çi çandiye? Xwedê me genim jî çandiye û kizbera ye û helbê ye. Belê niha di vî erdê te de genim heye, kizbera jî û helbê jî heye. Belê. Mesaheta vî erdê te çiqas heye? Dor 215 dolmak heye. 215 donim. Bejî ye yan avî ye? Giş bejî ye. Giş bejî ye. Rewşa zîraetê çawa ye îsal? Rewşa Ba derase di nav de ye. Walla rewş ne baş xwe me. Çima ne baş e? Çilo ye? Rewş ne baş ji ber ku ewelen idî bû. Û tekalîfê me gelek çû em rastî. Gelekî li ser we kelifî. Erê welle gelek kelifî. Teqrîben çi qas avêtî heya ana? Her donimekî kir çi qas e? Kir çend çewal? Xwedê û nekirî heyş jî xwe me. Nekirî heyş. Na welle nekirî heyş. Ji ber yanî zehmet e ka tê de rastê bihesibî tê bizir bihesibî tê filahetê bihesibî yanî wê çi ji feleh herimîne. Dikelife. Dikelif gelekî dikelif e. Belê. Wa ez dibînim hîn simbil jî li vir elesas derase ji xwe çiniye xuya ye lê hîn simbil li erdê ne. Walla hîn gelek cara ji derase gelekî dadixe ax jî dikevine bi rastî. Ê yanî hew ev e. Ji ber ku baran tune bû û erd be jî zalek salek ziha derbas bû û elhemdulillah dîsê jî yanî. Tişta jî hat. Erê walla ev tişta jî hatiye. Niha jî em bêjin ji xwe tesîra genim û ceh jî ji aliyê rêveberiyê ve hatiye dayîn. Nerîna te li ser vê yekê jî em bigirin. Xwedê ne xerab e. Ne xerab e. Nisbetî salê çûnî û sala berê wan ne xerab ev tesîr. Baş e yan. E baş e. Ne xerab ev tesîr. Belê. Me dixwest sehî hebkê nê eyn dema bêtir kiribaya mesela sala pêr yanî wê çêtir baya. Ke mewadê zîraê yanî deam hebaya ji me re ji felaha re bi rastî wê baş baya. Wextê ku were bî yanî sala bê yanî zehmet e eno tu were şînkayî li dora xwe bibîne. Ê xwesteka we çi ye? Hûn dixwazin di kîjan aliyî de deama we bikin? Deama zîraetê. Ê çilo deamê bikin? Hûn nerîna we çi ye? Ji nehiya bizir, ji nehiya simadê, ji nehiya ya la mazot em karin biqedimînin. Ê bes ji nehiya simadê û zîraetê wekî nê. Belê. Belê di dawî de tu dixwazî tiştekî bêjî, nameyek te heye, Saxiya gotinek we, te hebe. saxiya we bera deama zîraetê bikin, ê bi nisbet simadê re û hew nizêde. Belê. Saet xweş be qewet be ji te re. Xweştir sax be, xweştir razî be. Temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM me li nerînê cotkaran xwediyê van erda yê çandiniyê me li wan guhdarî kir. Derbarê çandiniya îsal de sala 2021 an xuyayî ye. Cotkar jî dibêjin dibê salekî ziwa, mûsimekî ziwa bi ser wan de derbas bûye. Ji xwe me nerînê wan girt. Em jî em ê berê xwe bidin saziya çandiniyê ya navçeya Dirbêsiyê ta ku em nerînê saziya çandiniyê jî rêveberê wê bi we re par bikin. Temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM, wek me got me berê xwe da saziya çandiniyê ya navçeya Dirbêsiyê ta ku em agahiyan derbarê mûsima îsal de jî ji saziyê bigirin. Ji xwe niha em jî hazir in li gel rêveberê saziya çandiniyê birêz Salih Memê em ê hinek pirsê xwe jê bikin û mê bersiva jê bigirin. Destpêkê dema te xweş be birêz Salih. Birêz Salih ji xwe em bêjin Rêveberiya Xweser Desteya Çandiniyê ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ragihand ku navendê xwe hazir kirine ji bo pêşwazîkirina em bêjin berhemên îsal. Wekî navçeya Dirbêsiyê jî navendê ku jê re hatine hazirkirin ji bo hilbirînên cotkaran tê de werbigirin. Em dixwazin agahiya ji te bigirin li ser. Belê bi rastî wek hûn dizanin yanî îsal salek zihayî derbas bû. Ji xwe ji bo tewlîdê ji bo ji bo sewama tiştê hatiye hazirkirin ji bo kirîn û firotina genim. Teban hûn dizanin tesîre derket berî isbuakê serê kîliyê 1150 wereqe ji genim re û 850 wereqe ji bo kirîna ceh. Sewa me wek biryara Rêveberiya Xweser derket a ser Mistewa Şema Şerq Sûriye ji bîstê mehê de deriyê sewa me vebû. Di rojavayê ser Mistewa Şema Şerq Sûriye 26 navend wê vebin ji bo girtina genim. Ji xwe ême wek bajarê Dirbêsiyê sê navend hene em pê girêdayî ne. Merkeza Gebeka. Û merkeza Til Hecer li Hesekê û merkeza Hitîn. Ji xwe Hitîn û Gebeka girêdayî Amûdê li Amûdê. Hitîn û Gebeka ji xwe vana her du jî girêdayî Amûdê ne lakin her yek her ji bo ji bo nêzî ji bo alîkariyê bi cotkar yanî kîjan a nêzîkî wî bi ti mişkile tune be ye. Teban her cotkarek Eqreb nuqta merkez jê re wê her wê dera ewraqê xwe bimeşîne ji bo karibe genimê xwe rake. Ji xwe wek ewraqê ê ê pêwîst ê lazim jî ji bo karibe genimê xwe rake ev ez jî dixwazim xuya bikin ji cotkara re. Ji bo genimê avî ji xwe tenzîmê zîraî hene ew ya me berê jî gotî yanî dibe wek nasnamakê ji cotkar re wê biqedimîne ji eqreb nuqta ji eqreb merkeza zîraî re sîwan wehdê me yê rşadî bin ew a merkezî bi li bajar. Wê her li wê dera kaxitê xwe wê tenzîma xwe gorî tenzîma wî zîraî meselen genim em bêjin çiqas cê derkeve gorî pîlansaziyê ê ê rêveberiyê danîbû serê 60% genim wê gorî wê rakê merkeza xwe. Em bêjin rake Hetîn rake kî de a nêzîk jê re wê de ti ti mişkile tune yî. Ji bo genmê be jî ji bo genmê be jî bi îtîbar ji bo em gelekî ewraq û kaxiza cotkar meselen giran nekin me kaxeta komînê me wefewdandî kaxeta komîn û meclisê wê xitim bibe wê mesahetê xwe bi dibit têxê wê merkeza xwe têxê ji xwe sûretê hewya mizare lazim e hewriya şifêr lazim e û wê bê merkezê wê Menşa bê qutkirin jê re û wê rabe eqreb nuqta ji xwe re cihê re. Genim rakirinayê wê bi çi rengî bî, bi çewala bê, bi dokma bê, wê çawa bê? Ji xwe stîlema genim bi du renga ye. Yanî yek jê dokme yî û yek jê bi çewala yî. Ê çewala em jê re dibin ê ê saziya tof e. Belê. Ew e yanî li Dirbêsiyê teqrîben nêzîka 400 cotkarî hene û girêdayî saziya tof in. Vana Wê bi çewala bê sîlam kirin. Ev jê dibê eqûd e. Ev eya ji saziya tof wek eqd bi wan re çêkirî her cotkarek. Taban icraatê wê hene ew jî miltezim in pê paqij kin hebkî tesîre îxtîlaf dibe nabêna a a a eqdê a eksar û a a dokme. Ji xwe beriya du roja saziya tof ew jî biryar derxistin ji bo tesîra wê. Taban merahilê wê hene, merahilê esas heye, esas û misecel heye ev cem eksar. Ew genmê esas û misecel zêdey sehra a dokme, zêdey sehra a dereca yekî em bêjin serê 30% serê 30% zêdetirî tesîra 1150 wereqî ev cotkar wê bisîn. A dinê heye li dû wê em bêjin metemed heye. Ew jî dibê merahil ev genim in ev anan merahilê genim in. Ew metemed serê 25% heye. Taban ew jî derecat in. Dereca yekê û dida û siya heyî. Ji xwe dereca yekê 25 em bêjin li gorî merhela metemid. A dida 20 a sisiya îca wilo hesebî meqayîs in. Belê. Ez bawer im ji xwe rêveberiyê derxist jî teshîra Batûza jî ya derasa jî ji bo ku dema derbasî nav zadê welatiya bivin teshîra ku muwehed hebe. Hinek agahiya em ji te jî bigirin derbarê vê teshîrê de. Bi rastî teshîre derket ji ji. Qîbel rêveberiyê a derasa ê genmê ê avî serê dolim 12,000 ev e bikayê bi. Taban îsal bi îtîbar hebkî ji alî sewala de yanî hebkî iqbal çêbû ser kayê wê wê em bêjin serê 90% û 95 belkî bêtir yanî wê bika bi. Ev e 12,000 a dolim hat xuyakirin ji derasê re ê avî û 6,000 ê bêka. Ji xwe ê ê bejî 5000 serê dolim hat xuyakirin ji biryarê û û 3000 jî ê bêka. Wek mehasînî din hene vane ê ji wan dibên etrî bi erebî wek kemûnê wek biqûliyata wek ev tiştana 8000 ê avî serê dolimê û 4000 ê bejî. Belê. Wekî saziya çandiniyê we haziriyê xwe kiriye ji bo mûsima îsal em bêjin ji bo bûyerên Şewatê dîsa dernekevin wekî her du salê derbasbûyî di nav zada de. Bi rastî ji xwe civîn çêbûn beriya fitrakê yanî wek komîta çêbûn bi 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 aliyê esayîşê, bi aliyê zîraetê, bi aliyê belediyê û meclis. Ev her çar sazî pê radibin yanî meclis û komîn jî taban em bêjin her çar sazî pê radibin her saziyek ji qîbelê xwe endama tîne wek dibû wek komîtakê û her Her mesafetekê em bêjin ji bo nêzîkî hevdû bi yanî wek nuqta çêbûn ji xwe wê ew nuqtana wê îtfaî bên wan nuqtana bisekinin û ji bo haziriyek la semahalla mesela agirek tiştek hebe. Birêz Salih niha me jî me li em bêjin nerînê cotkaran jî guhdarî kir derbarê mûsima îsal de yanî ê sed donim çand bê donima wî em bêjin nekir tenekak. Nekir bes 20 kîlo, nekir hineka 15 kîlo. Îcar di vir de hêviyek wan hebû ji wekî sazciyên çandiniyê dema cotkara bikin. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin? Bi rastî ew jî belkî hîna hebkî zû bijêr jî lakin wek rêveberî aneka yanî tê di pêşniyara datîne wek em saziyê biçûk ji hundirê rêveberiyê em pêşniyarê xwe datînin em radikin ji rêveberiyê destayê û destayê radike ji ser ciyê hikûmetê. Wek pêşniyar em dixwazin yanî qeder imkan sîwan bi bizir bi tof bi meselen ew bi bi. Bi mewadnî dinê bi meselen nû karibe alîkariyê bi cotkar re bike. Ji xwe civîn jî çêbûn berî fetrakê ji bo vî mewdûî bizat. Em bi hêvîn yanî rêveberî karibe alîkariyekê di vî alî pêr bike. Ew jî yanî hewl didin nû nû tof bidin cotkar di di plansaziyê wan de înşallah. Belê birêz Salih em gelekî spasiya te dikin.